Li gundewarê Şamê hate ragihandin ku hêzên Artêşa Azad êrişeke milîşeyên Hizbullah bi ser çiyayê Qelemonê de redkirin. Dema goçekdarên heman milîşeyan hewildan derbas bibin lê ew êriş têk çû û de encama wê êrişê de hejmareke nediyar ji çekdarên Hizbullah kuştî û birîndar ketin. De heman demê de hêzên Artêşa Azad yekîneyeke teknîkî ya hêzên rejîmê li Rojavayê bajarê Dareya teqandin. Heruha tevahiya leşgerên tê de jî hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve firokên şer yên rejîmê taniha êrişên wê yên bi bermîlên teqîner bi ser Dareya de berdewam in. Li gundewarê Helebê Artêşa Azad ragihand ku hêzên wê 23 çekdarên Îranî û Iraqî li derdora gundê Xan Tomanê kuştin. Li gorî agahiyan ku milîşeyên Şiî xwestin ji du aliyan ve êrişî derdora gundê Xan Tomanê bikin lê Artêşa Azad bersiv da û bi tundî ew êriş têk birin. Heruha şerekî dijwar di navbera Artêşa Azad û çeteyên Daişê de li derdora gundên Qirra û Mezarayê de rû da. Ji aliyê xwe ve firokeyên Rûsî jî bajar û bajarokên Herêtan, Heyan û Hendereta û Başkoyî topbaran kirin û di encamê de hejmareke sivîl bûne qurbanî. Li gundewarê Derayê hevrêzên şoreşê ragihandin ku hêzên Artêşa Azad beşek ji lîwaya 82 yên rojhilatî bajarê Şêx Miskînê ji dest rejîmê derxistin û kontrol kirin. Ew yek hat piştî êrişên Artêşa Azad bi ser bargehên rejîmê di nava lîwa de û di encamê de bi dehan kuştî û birîndar ji hêzên rejîmê û milîşeyên Şiî ketin. Heruha Artêşa Azad bi top û mûşekan bargehên rejîmê li ser Riya Salihiyê armanc kirin. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê û yên Rûsî derdora heman navçeyên dibin kontrola Artêşa Azad de bi mûşekên qedexekirî topbaran kirin.